Şems Enter civaknas û nivîskareke Kurd e ji Qamişlo mîvana min e. Em ê li ser vê vê mijarê, vê krîzê û rewşa xelkê biaxivin. Şems xan tu bi xêr hatî. Min destpêkê hez dikim bizanibim sedem çi ye ku her demê behs tê kirin ku xelk ji Rojavayê Kurdistanê bêhtir dixwazin koçber bibin. Çi ciwan, me berê digot ciwan niha xelkekî din jî hê hez dikin koçber bibin. Sedemên sereke yên koçberiya xelkê çi ne? Yanî dema ge nan filankeso têr nan nexwe. Malbatek zarokê we bin têr nan nexwin. Evaya gotine kevn di nav me kurda de yê dema ge yek têr nan nexwe maniya wê jiyana wî giyayî asta a herî xerab. Heger kîloa nanê ge piçkî em paqij ge em jêr dibê siyahî bi 5000 yê û û û ew nanaya jî ne her kes kare bikire wê demê mixabin wê wê malbatî ne xor tenê wê îxtiyar jî pişta xwe bidin welat. Yanî welatê ku ez nan têr nexwim mixabin navê welat ne li gor vî navê delal e. Îca karmendê me yê li vê dekê em bêjin ê îdarê heger ratibê wî di orta 200 û 500 hezarî be Yanî wilo bi aqila tîkêta gi tu biqetîne her Şamê gi yek nexweş bikeve bi 400 hezariyê. Wer wê haleta yek nexweş wê her Şamê tîkêtê tenê bi 400 hezarî qut bike û derman serê sedî hatiye sed serê sedî hatiye ser. Yanî muayena diktora 25 000 e. Wer bi hesabek ev karmendekî wê her nexweşîk pêrçê bû nexweşîk gelkî sivik emelîk bê benc lazim bi wê veger wê mehiya xwe hemî deyn û veger yanî wê wê mehê bê nan û bê av û bê mazot û bê enternet û bê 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 her tişt bin. Çekê novetê qet'a herî erzan tu derbas kê yê di ser 50 hezarî de yê. Miletê me dikare bêje ez nabê serê 15% ew ê bûne têr xwarin ji vî ji vî ji vî wed'ê halî ji vê rewşa herbê ewana li fêdênik ev rewş berdewam dibe ew ew em ji war dibê hûtin ewana bi dolara diaxivin ewana ji war Îhtîkar dikin Şems xan yanî tebeqeyek heye yan jî hinek hene vê vê rewşê vê krîzê xerab bikar tînin îhtîkar dikin yanî? Helbet wê derkeve kîloa şekirê çayê 5000 tê her sûkê roja din şekir namîne li sûkê winda dibe. Ma ne helbet helbet mistewdeatên miş şekir hene disekinînin heya gi bilindtir bibe ji bo fêdetir bidin vî miletî. Yanî milet bi rastî ketî asta a herî zehmetiyê de. Ev sê sal zihayî ye û em mentiqak zîraî ne îtîmada me esasî li ser zîraetê ye û zîraet nehat. Li vir çi dimîne pişta milet ma bi vê îdarê bi girêdayî. Ev îdare diva bi çi halî bi bikêrî va mileta bê ji ber gi meabir girtîne maunatê duwelî nema digihên menatiqê me. Hisarek gelkî heye, tehdîdatê Tirkî li ser me heye, em û nîzam li ber hevdû û û û û yanî hicetan e. Ev miletaya gelkî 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 zehmetiyê dikişîne. Em dibêjin diva ev meabir bên vekirin bi çi hawî be gerek siyaseta îdarê ji wilo xurttir bibe ser aboriya vî miletî. Ji ber miletî ki aboriya wî di vê zehmetiyê de be ez dibê qey wê berxwedan jî jê zehmet bi dema ev gefê Tirkî bi cidî bin û Bêkarî heye, bêkarî li wir, li Rojava. Helbet ji ber ki eqarat gelekî sekinîne. Yanî heya berî va gefa li kîja şar'ê Qamişlo dimeşiya esasê bînayetekê dihat danîn. Îro ew qa bînaye hemî sekinîne, ew qa malê gi tê kar dikirin, karê wa sekinîye. Ma evaya wextê gi amilê gi roja wî 15 000 bû dihat ginan û û bera mas û zarokê xwe dibîne. Gi ew kar jî sekinî wê çawa meîşet dibe? Yani meselen bi rastî xelkê me yên ku li wê derê dimînin yanî fedakariyeke mezin dikin. Mayîna li Kurdistanê bi serê xwe fedakariyeke mezin e. Tu behs dikî rewş ewqas xerab e, bêkarî heye, her tişt biha bûye. Milet çawa debara jiyana xwe dike li wir? Bi rastî yê malbata gi yekî wî ji derve hebe, hewaya ew mal debara xwe bike. Yanî mehê gi $100 jêr bê, îro dolar bi 6750 wereqê Sûriyê. Karê meîşeta xwe pê heya dehrokî, pazdarokî jî biqedîne heseb ew malbataya gelo çend mane. Ji ber ke yanî tu karibê her li kîja deriyê malbatê mexe kar, kal û pîr mane. Kêm xwedî zarok mane, ew xwedî zarok ev 100 euro, 100 dolar jî ji war bê têra mehekê zehmet e ebeden gi bike. Ji ber gi lîtra qenîna zeytê gi çar lîtr bi 50 hezarî ye. Û me got karmendekî gi karekî bike roja wî 15,000 tê. Yanî wê çar roja kar bike heya qenînek zeytê bîne malê. Ca tew gi zarokek wî nexweş ket ew mala wî li mîratê geriya. Rêveberî yanî dikare nake yan jî bi rastî derfet û îmkanên rêveberiya xweser ev qas in yanî yan jî planeke wê ya demdirêj tune ji bo vê xwe ji vê krîzê xelas bike. Em li ber çava ti plana nabînin û hicet jî gefê Tirkî ne. Bêtir bi aliyê eskerî û mama îdarê bêtir heye. Derna jê jî em dibêjin yanî gefê Tirkî ji her tiştî zehmettir e ji me re. Lê bi rastî jî dema gi nan tune be ez dibê qey a herî xeter ew e. Planeke stratejîk demdirêj ji bo Rojavayê Kurdistanê lazim e. Hemû welat di krîzên aborî re derbas dibin. Lê Rêveberiya Xweser niha hikûmetek e ji bo Rojavayê Kurdistanê. Ji wê jî tê xwestin planeke aborî ya demdirêj ya stratejîk ji bo Rojavayê Kurdistanê deyne. Rêveberî ez dibê qey gelek evê têrxwarî, evê gibûne hût tesîrê li rêveberiyê dikin. Heger rêveberî karibe bi van kesa wê aboriya mentiqê yanî wê disawintî hebe. Zor zor spas nivîskar û civaknasa Kurd Şemis Enter ji Qamîşlo mîvana bibayî.